Dêrbiya Agirî fînala nasnavê Iraqê yana Zaxo beramber yana Duhokê bi hazirbûna 35,000 pêştevanan li paytextê Iraqê li Bexdad li yarîgeha Şe'b. Nîva yekê dest pê kir û yana Zaxo li hêviya yekem nasnave di mêjoyê de û yana Duhok hêviya nasnavekî dî ye piştî yana ji xula pila du Iraqê serkeftî. Nîvo yekê bi wekhevî bi encamê 0-0 dumahî kitêdin û li nîva duyê her du yana bi tirsiya yariyê dikin û li xuleka 65 yarîzanê Brazîlî Marlon hêrişekê dibetin belê berevanê yana Zaxo xwe li bin pêt wî didetin Patrick û karta sor wergirîtin piştî wergirtina du kartên zer. Yana Zaxo bi 10 yarîzanan dimînte di yariyê de û yarî çîta demê zêde kirî û paşê dibine penaltî. Yana Duhok penaltiya yekê tomar diketin bi rêka kurê bajêrê Siyabend Egîdî. Kaptenê yana Zaxo Emced Etwan gola wekhevî tomar diketin. Kurê Efrîqî Yanîk Zakirî penaltiya duyê tomar diketin bo yana Duhokê. Yarîzanê Urdunî Ebû Heşîş penaltiya wekhevî bo yana Zaxo tomar diketin. Wefadarê Duhokî ya Îbrahîm Xazî penaltiya sê bo yana Duhok tomar diketin. Dilên pêştevanan rastiyayîne û her layek li hêviya nasnavî ye. Penaltiya sê Mihemed Elî Ebûd tomar naketin û yana Zaxo delîvê ji dest detin û yana Duhok pitir nêzîkî nasnavî dibîtin. Zulfiqar kurê bajêrê û bîrhatinê dikeve li yarîgeha Şe'b. Gola çarê tomar diketin penaltiyê. Kurê Duhokî ya Sîdat gola sê bo yana Zaxo tomar diketin. Penaltiya dumayekê yarîzanê Lubnanî Kerîm Derwêş destpêkê nakete gol. Belê varê bû çûneko diya hey û tête dubarekirin penaltî. Belê bû cara duyê Kerîm Derwêş golê tomar diketin û yana Duhok bû yekem car di mêjoyê de dibîte xudan nasnava Iraqê di mêjoyê de. Ji bîr neke em tenê 90 xulekan em hevrekîn. Ji derve yariyê em her dêmînîn birayên êk.